Navê min Hemdiya yî. Em ji Mişêrfê me, Mişêrfa Hec Şêxmûs. Îsal 20 sal me zeytûnê xwe, darê xwe çandî. Em aniha wexta mewsima wan in. Hinek em dikin zeyt û hinek em dikin ji bo mûneta zivistanî. Em dibin meserê berê me dibin Minbic, me dibin Reqqa, aniha mesera kilinda telbên der çêbûyî em dibinî. Em dikin zeyt wan û em mala ber didinî. Em mal dora 30 amil, dora 800 darê me heyî, dora ew hezar û tiştekî bû mirin. Dora 400 500 dar jê me şibûn mirin. Û ê dinê aniha înşallah em dên Xwedê Teala xêrê temam bikin em çê dikin wella. Em umala ne. Havînî havînî her deh rola lê vegere felah em felah digirin bi meha xwe de yî dimînin meselen ji ewla mûsimê ji ewla buharî em digirin heta dibe aniha payîzî mîada çinîna wan. Em digirin li bende av dana wê dikî dibe mîada hewaşê îja em umala digirin. Her deh roja li dar vedigerin. Pê tên temam dikin, hesir darê xwe temam dikin, xertûmê xwe diguherin ji serî pê dikevin. Ji ewla destpêkê pê tên heta dawiya wê. Ebeden û loyî. Yanî dar jî wek însan in, hesas in, divê miqatebûn li wan hebe heta tu ser bite'be heta bi te dê. Bê te'b nabe wilo. Welleh îsal du sal ne zêde yî. Îsal du sal ne zêde yî. Her sal çêtir bû. Ve salê çûnî û îsal ne zêde yî. Ji germayî, cew, nexweşî çi qise te em nizanin. Tî tê de heye em meselen evana dikirin ev çandir em dikirin em ji war tînin, em şiha dikirin. Divê sîba hebe qudareta me nagihî em bermîla didin hevdu cîranê xwe cem xwe em tînin amil derdikevin ser. Ektî ekî tiştek bê zehmetî tune yî. Xweşbûnayê dar in. Û Xwedê Teala rizqê me ro fira dike ji me û ummeta Muhammed re yanî însan rizqê wî bi kêfa me ro tê ana çawa me ro germê xwe çin û stoka xwe datîne kêfa me ro tê jî zeytûnê me ro tên em temam dikin. Ser çavê me hûn hatin ya ehla û sehla em we teşerref dibûn ser serê me ehla û sehla Xwedê Teala ser ummeta Muhammed gişî temam bike bi xêr û silamet û ser me rojavaya me ava bibe înşallah û ev tişta di navbêna me namîne înşallah Xwedê qeda û bela ser me bide alî înşallah.